Daxuyanî xuya kir di umûmiyata de ştexilî bû, çi tefasîl û bi çi rengî ne, li cem me em agahdar nebûne bi çi rengî ne. Lakin wextê em hevalê xwe yî di hundirûya encûmenê de heta niha em çi agahî nedane me û ne hevalê me di hundirûyê tev demê jî. Ji ber wilo jî em xwe dibînin wek biryara civata yekemîn ya rêvegira siyasî nav hatine danîn û biryar hatiye standin ev a'da û sala in. Em ê her hewl din ev tîfaqiya Dihokê bi cih bigire, ji ber ku ev zêdeyî 20 salê me wek Partiya Yekîtiya Demokrat a Kurd em jê re xebitîne û di bernamejê me yê siyasî de ye. Lê vegerek siyasî ji Kurdan re çêbibe, cihê biryara Kurdî bê. Di du îdarek zatî ji herêmê Kurdî re wek wehdek îdarî siyasî ev bernamejê me ye. Ji ber wilo em ê her hewl din ku ev yekîtî bi cih bigire û em ê tê de bin û em ê dewreke me yê faîl jî tê de hebe lê hekero hat û em bi rengekî ji renga em ne tê de jî bin em ê piştgêr bin jê re û em ê ey îsaa jî jê re nekin. Em tekîd dikin ino em beşek ji vê encûmenê ne û tiştê tê de bûyî jî kê û ev peymana Dihokê ku wilo derengî ket, me namek bi navê sê partiya serokatiya herêmê re Kak Mesûd Barzanî re şiyand, me ew xiste sûretil weda de ino ev Ev îtîfaqî, ev pirsgirêkin hene, ev bi vî rengî heta niha hatiye sekinandin. Tu wek raîl îtîfaq, tu wek serokekî netewî ji Kurda re em dixwazin tu di sûret de bî û gihaye vî.